Benim çocuğumu devlet de korumadı. Kapıma geldiler. Legori tora parastina jinan li Tirkiye jinin ku tuşî tundiyetên yan jî xwe li jêr gefan hez dikin ji ber ku baweriya wan ji hêzên ewlehiyê nayê xwe êdî nas pêrên hêzên emnî. Şûna vêyekê piraniya van jinan serîl komelên jinan didin ji bo parastinê. Bi boçuna komeleyan parastina jinan li Tirkiye nexema tukesiye û ev yek heta bi yasaya nê durust kirin wê gelek jin bêne kuştin. Koskoca devlet ama kendi yurttaşını koruyamıyor. ئێستا لە بەردەستی من نمونەی ئیزگی زیرکەنمان هەیە کە دەوڵەت نەیتوانی بیپارێزێت هەرچەندە فەرمانی پاراستنی هەبوو بەڵام لەلایەن هاوسەرەکەی پێشوویەوە کوژرا ئەو زۆر جار گلەیی دەکات و دەچێتە دادگا و دەڵێت لەلایەن هاوسەری پێشوویەوە هەڕەشەی کوشتنی لێ دەکرێت سەرڕای ئەمەش دەکوژرێت و ئەم دەوڵەتە گەورەیە ناتوانێت هاوڵاتی خۆی بپارێزێت و تا ئێستاش بۆ کوژەکەی نەگیرەوە کەواتە بهێنە بەرچاوی خۆت کە چۆن ژنان دەتوانن متمانە بەم دەوڵەتە بکەن. Türkiye'nin pek çok iline Derbarê tundiya li hember jinan û bêhêvîbûna ji parastina hêzên emnî digel aktivîstan, welatiyên jin jî bi gilî û gazindin û baweriya wan jî bi asayîş, dad û proseya darazê nayê. Sonuç alamayacağını düşündüğü için yargıda. O yüzden kadında ji ber ku jin dizanin ku ji dadgehê bo wan tu encamên xêrê dernakevin û kesên ku tundiyê li wan dikin jî nayên sizadan. Loma jî neçar dimînin ku bi rêya komeleyên jinan û medyaya civakî dengê xwe bigihînin raya giştî da ku çareyekê bi xwe peyda bikin. kadın derneklerinden alıyoruz. Benim ailemde bu yaşanmıştı. لە ڕاستیدا بەردەوام لە ماڵەوە تووشی ڕووداوی لەو شێوەیە دەبم بە تایبەتی لە نێوان دایکم و باوکمدا هەندێک جار باوکم هەڕەشەم لێ دەکات تا ئێستا من ڕووم لە شوێنێک نەکردووە بۆ پاراستنی خۆم بەڵام دەزانم ئەگەر پێویستێکی لەو شێوەیە سەر هەڵبدات دەوڵەت من ناپارێزێت هەر بۆیە داواکاری پێشکەش بە کۆمەڵی ژنان دەکەم. Ama bence öyle olmaması gerekiyor. Li gorî rapirsîna tora parastina jinê ku li 23 bajaran bi 500 jiran rahatiye axivîn ji sedî heftê û çarê jinan di wê baweriyê de ne ku dema biçin qereqolê wê nikaribe piştevaniyê ji hêzên emnî weribigirin. Dîsa ji 500 jinan ji sedî 19 jê dibêjin em ê bi telefonê li asayişê bigerin. Ji sedî 18 jî dibêjin em ê li rexistinên jinan bigerin. Ji sedî 88 jinan saetên di navbeyna nehê êvarî û 8 sibê de bi ewle nabînin û ji sedî notê jinan ku beşdarî rapirsînê bûne diyar dikin. Tund û tujiya li dijî jinê zêdetir di nava malbat û xizman de pêk tê. Azad Altun, Kurdistan 24, İstanbul.